Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro serpêhatiya me bi navê Şeko navê xwe li hevalê xwe ko. Şeko navê xwe li hevalê xwe ko. Ez bi hêvî me em sûdê jê bigirin. Çax û banga paleya ceh û geniman. Rewşa gundan û gundiyan dihate guhertin. Ji qaqilê xwe derdiket. Sibeha zû piştî nimêjê, şivan û gavan, suxrevan, leqatvanî, palevanî, qefilranî hemû diketin riyan. Diçûn çinîna zad. Bi rê de distiran. Dikirin horihor. Hinekan lepê xwe yê bi qeynax li dasa dixistin. Dikirin weke xişxişêd Baba Derwêşan. Qesîdên Mala Avzel pê re digotin. Dengê wan û saz û awazên wan tev li gundê Tev li dengê zengilê stûyê beranan li hev vedigeriyan. Çol û newal û panav û guherêd hawêrî gund. Dibûre weke tembûra 14 perde ku mirov bi çar tiliyan tewşemewş lêxe. Tewfo û Seyfo di gund de cîranên hev bûn. Û hoxa Tewfo û tîrika Seyfo bi xwe li rex hev bûn. Bi hev re diçûn paleyê. Diketin ser pişta berê xwe. Ji qayîş hev re pişta xwe rast nedikirin ta ku jinên wan ji wan re taştê danîn. Êvara çaxa ku herdu vedigeriyan malê. Li ser banê xaniyê xwe li ser derzka piştê vediparimandin. Didan ber hev. Stranên şerra digot. Tewfo û Seyfo mirovin hinek Tewfo û Seyfo mirovin kinik bûn. Pir ji xwe razî bûn. Bi qapan bûn. Gundiyan ji wan re digotin çi weke qula sing in. Erê axa her sal sê roja ew dibirin paleya xwe û gelek caran ew ji xwe re dişandin aş, belam axa ji hizkirina wan û hevaltiya wan dipelikan. Dûvre pir caran li ber guhê zilamê xwe şeko dixist. Digot, Tu ji min re nabêje çawa tewfê qutik bêmikûs ev jina xwe ya tenik, dirêj û gewez aniye. Ev gotinên axa hiştin ku Şeko bi xwe qulûz qulûz bide pey xanimê. Ta ku Şeko xanimê di qorzîkekê çep de girt û xwest ku ramûse. Belam xanimfê xanimê tif kirê. Ew teres kir. Şeko pîs pîs lava ji xanimê re kirin ku nebêje. Şevekê axa û Şeko Tenha li ser dika odê rûniştine. Pîreka mih dotin, berx berra ber maka dan, piştre berx koz kirin û şivana pez derxistin şevînê. Roj çûye ava. Xirecira gund xêzvêz bû. Nişka ve Seyfo qîr kir strana keçika Simoqî. Tewfo strana Eyşana Elî lê vegerand. Şeko ji axa re got, Tu bihêlî ez ê herim van her du sedbavan teris bikim. Axa digote Şeko, Na kero, heger tu karibe wan berdê paxla hev, baş e. Çiqas fen û fût û bêbextî di paşla te de hebin, derxe. Destê min li pişta te ye. Şeko wê şevê çavê wî neçûn ser hev. Bi sedan çîrok û çîvanokên xapan ku di mejiyê wî de razayî bûn, ji xew rakirin. Sibehê bi rojhilat re Şeko derbasî hewşa Tewfo bû. Dît ku xanimê di ber kila meşkê de ye. Xêrhatin tê de û li ser kuçekî rûnişt. Çavê xwe girt û devê xwe vekir. Ez tika dikim tu min biborîne. Tu çiqasî ciwanikî, şîrhelalî te ez û mêrê xwe bi hev kuştin nedan. Tu bawer kî îro çend roj xew nakeve çavê min. Belam şeva çûyî min dilê xwe hênik kir, min ji axa re xwest Tîrkekê dewsa çar olçekan bide zilamê te. Axa çarîkekê pesnê te da, paqijiya te, nazikiya te li xwe dixist digot, Kuro çawa ez xanimê ji destê xwe berdim. Çi koranî bi çavê min de hatibû. Ez û rehmetiyê bavê wê hewqas destbira bûn, min bi serê zimanan bixwesta wê ji min re xeml û xêz kiriba. Anîba malê. Şekot gote xanimê, Binêr. Bazara axa jî ev e. Her mêvanê axa bên, xwarina wan çêbike. Lewra tu bi xwe dizanî jina Mihemed Axa ji dar ketiye. Nema zane mehîrê çêbike. Xanimê ev peyvana bihîstin, hinekî destê wê li kila dew sar bû. Çavê wê yî zerî zeytûnî sist bûn. Li her du zarokên xwe nêrî, li her du çoqiliyên darên meşkê nêrî, Şeko bi lez beriya ku xanimê bersiva wî bide, got, Her sal wê axa kirasekî melesî û cotek hibriyê Mûsilî ji te re bikire. Û li min go her car tu têra van zarokan goşt û birincê bîne. Şekoş xanimê re buhar anî çogê. Xanimê gote Şeko, de here û sibe zû weke van çaxan were. Tu nehêli kes te bibîne. Şeko weke çip rabû çû. Çîrok ji serî ta binî ji axa re got. Axa bersiva wî da, got bi Xwedê te xanimê xiste nav dehfkê. Xanimê gulokek nîvişk xiste nav satilek dew, nanekî garisî bi hûçka xwe ve girê da, deng li jina Seyfo kir ku taştiya pala ji wan re bibin. Tewfo matmayî bû. Çawa gulolîka nîvişk di nav dewê cemidî de dît. Belam xanimê devliken bi dilpaqij jê re got de bixwe mêro mizgîniyek di bin zimanê min de ye. Hîn ji vê taştê xweştir e. Tewfo û xanimê li ber siya gidîşê rûniştine. Bi sedan qefil rêz kirine. Tewfo ji xanimê re got, Heger mizgîniya te xweş be, ez nahêlim tu qefla bidî hev. Û piştî Seradê û Dêranê ez ê herim Midyadê kirasekî melesî bikirim û firî Tewfo erê dipeyive lê gepa dihûne û firîniyê ji qurtê dew tîne. Xanimê gotin ji devê wî girt û got, Na, na, tu dibêjî qey tu di dilê min de ye. Ma ne wê axe kirasê melesî ji min re bikire. Ma ne ji xwe mizgîniya min ev e. Tewfo navê axê bihîst, nanê wî ji dest ket. Gep di qirkê de asê ma. Çavêd wî zerdoq bûn. Bi ser xanimê de xiliya. Xanimê çend hilmisk li pişta wî xistin, gepa Tewfo çû xwar. Bîna wî hate ber, xanimê go, Pepûk min hîn du gotin ji mizgîniyê negotin, tu ji dest xwe çû. Tewfo bi dengekî melûl jê re got, De bêje xanimê de bêje. Xanimê pêşinyara Şeko jê re got, Û çawa wê bibin xwediyê du tîrikên cot? Çawa wê di mala axa de bibe weke dismalka ser destan? Wê çawa her êvar leganek goşt û yek birinc di bin çengê xwe de bîne ji zarokan re? Û xanimê di dilê xwe de digot, Ez ê xwe ber çavên axa belebanî bikim. Wê xatûna bitir bipeqim. Ez ê wê bipeqînim. Tewfo guhdarî dike, belam çavê wî xav bûne. Tiro viro dileyizin. Tewfo bi hêrs ji xanimê re got, De rabe qefla bavêje ser gidîşê û here bi zarokan ve. Tu haydar be Şeko û Axa te ji rê nebin. Em bêndera xwe rakin, em ê herin bajarê Amedê te bikin xanima bi rastî. Wê êvarê Tewfo û Seyfo vegeriyan malê. Belam Seyfo kir û nekir, lêvên Tewfo ji ser hev ranebûn. Her Tewfo ji Seyfo dixwest ku bela xwe jê veke, lewra kêfa wî ne lê ye. Çend roj bêdeng derbas bûn. Şeko û Axa her şev di gastîna piş xaniyê Tewfo û Seyfo re dirin. Dibe tîq-tîqa kenê wan. Seyfo kete gumanan û metalan. Ji Şerîfa pîreka xwe xwest ku zanibe ev çi nexweşî ketiye mala destbirakê wî Tewfo. Piştî çend rojan çîroka Şeko û Xanimê anî li ber malxê xwe danî. Belam Şerîfa di nûçê xwe de nikil avêtin Xanimê. Hinek gotinên bêrê avêtin nav çîrokê. Seyfo rihê mêraniyê li aniya wî rabûn. Damarên sor li hinarkên rûyê wî xuya kirin. Porê serê wî gij bû. Tevzînokan girtin laşê wî. Çavêd wî ziq man. Beq bûn. Bi kotekî lêvên wî ji ser hev çûn. Bi zimanekî giran dengekî kûr ji xwe re got, Ez saxî nemirî tewfo bikeve vê rewşê, Şeko ev vîlik lê gehand wê sibe li min jî bigerîne. Hey hey Şeko tu dixwazî navê xwe li hevalê xwe ko. Lewra Ehmed Axa jina wî jê stendibû û ji qayîşa wî re hatibû bibû xulamê Mihemed Axa. Hedana Seyfo nehat. Xwe negirt. Hêzê mêraniyê ew hilanîn. Rabû ji Şerîfa re got, Bê xem razê. Ez te ji bîr nakim. Seyfo wê şevê çû Şeko bi xapan derxiste newalekê. Ew têr xincer kir û çû xwe li êla Ehmed Axa girt. Û bi vê em gihan dawiya serpêhatiya xwe. Em gelek spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe Merwan û Mihemed dikin û heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.